Ji bo raya giştî, 26 sal e ku Rêber Apo bi encamekî komploya navnetewî di aliyê fîzîkî de êsîr hatiye girtin û li hember vê komploya 26 salan Rêbertî di nava şert û mercên zehmet de di asta herî cor de tekoşîneke îdeolojîk û berxwedanîkî dîrokî dimeşîne. Em berxwedana Rêber Apo pîroz dikin û weke tevahî gelê Bakur û Rojhilatê Sûriya em ê bi pêşengtiya Rêber Apo misogerkirina pêşeroja azadiya hemû gelan bikin. Lê beriya her tiştî, pêwîst e em jî li hemberî rewşa Rêbertî xwe berpirsyar bibînin û zelal bikin. Ji ber ev komplo ku di destê faşîsta AKP û hevparê wê ya NATO de û dewletên navnetewî li ser seroketî pêş ketiye, di heman demê de di şexsê Rêber Apo de li ser hemû gelên cîhanê di nav de gelê Kurd û hemû gelên azadîxwaz pêk tîne. Rêbertî li hember pergala îmha û înkarkirinê li Îmraliyê di nava têkoşîneke birdozî û çandî ya bê hempa de li ber xwe dide. Ji ber vê yekê em îsrar in ku ji bo azadiya Rêber Apo bibin bersiv û hemû kar û xebatên xwe yên rêxistinî û hunerî di wê çarçoveyê de pêşengtiya vê yekê bikin. Ji bo vê yekê di bin nava hemleya ji bo Rêber Apo azadî û ji bo pirsgirêka Kurd çareserî em wekî Tevgera Çandên Çanda Jinên Hîlala Zêrîn ku me soz daye em bi çand û hunera xwe rêberê xwe fîzîkî azad bikin û balê bikişînin ser rewşa rêbertî û berhemên xwe yên jin di duyemîn festîvala Şehîd Berçem de ya ku bi tîrêjên rojê hunera jinê geş dike diyarî Rêber Apo bikin. Di dîroka yekê Êlûnê de 30,000 broşur li ser kurtejiyana rêbertî felsefeya Rêber Apo çi ye û çawa jinê dinirxîne li hemû navçe û mal bê belavkirin û broşurê bernameya festîvalê ew jî bêne belavkirin û ji şeşê Êlûnê de ta nehê Êlûnê bernameya wêjeyî, hunerî û çandî bê destpêkirin. Bi rihê hunera şoreşgerî em ê banga li gelê Kurdistanê û hemû gelên azadîxwaz û welatparêzên cîhanê dikin ku li dijî kiryarên qirêj û li dijî zihniyeta tunekirin û dûrxistinê ya dewleta Tirk e faşîst re bertekên tund nîşan bidin. Ji bo bigihêjin armanca xwe ya bi dawîkirina tecrîda û pêşxistina azadiya fîzîkî ya rêbertî, planên wan yên êrîşker pûç bikin. Li ser vî esasî jî em jî careke din bang li saziyên mafê mirovan û rêxistinên navnetewî dikin ku rola xwe ya wijdanî û exlaqî bilîzin. Em ê bi îradeyeke pir xurt û bi îsrarekê tecrîda fîzîkî ya li ser Rêber Apo bişkînin û rêberê mirovahiyê azad bikin. Armanca me ew e ku Rêber Apo bi rêka hunerê û çandê re bibe nasîn û fikra Rêber Apo bikeve her malê û li cîhanê belav bibe. Em çand û hunera xwe çiqas geş bikin, azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ew qas misoger dibe. Bijî berxwedana Îmralê, Jin Jiyan Azadî, yekê Êlûnê 2024, Tevgera Çanda Jinên Hîlala Zêrîn. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe.